Belê hevalê hunermend. Nurî. Ser navê Desteya Parastinê Herêma Firatê dê destê we sax be. Rastî cihek kêfxweşî ye, cihê serbilindî ye. Tiştê hanî Kobanê de qewimî bi rihê hemû şehîdê me Arînê û Rêvanê û Şehîd Kendal, Gelhat, Yanî îro ku çavî me ra li we dikeve xasete li va fotrafan wê çavê merî zane ê îro ku li we berxwedanî li wî rihî xwedî derdikeve hene û ew riha nemirî. Ji ber ez bawer dikim cara yekê hersê herêm ji pêkhatîya ereb, kurd bi hev ra li ser tawlakê, li ser masakê ku bi hev ra vê meşrueyê, vê projeyê dimeşînin, ez dibêm wê çaxê ne bes em kêfxweş in, serbilind in, em em wek hêjanlî ne yanî. Yanî rastî tiştê ku şehîdê me dixwestî, tiştê hane ku digo em e biratiya gelan esas bînin, îro ew pêk tê. Vaya xwe yanî tiştekî li cem me di Rojhilata Navîn de natibo kirin. Li îro him di xendekê şer de, di mewziyê şer de û him jî li ser mase em bi hev re ne. Vaya xwe Tiştekî giranbiha ye. Vaya jî felsefa Rêber Apo ye, a Serok Abdella Ocalan e ku çawa digo Şerq el Ewset Kebîr, Rojhilata Navîn e mezin, îro ew pêk tê. Ji ber vî hawî em dê em pê kêfxweş in û em moralê û manewî ji we digirin. Ehla û sehla tşerifne û nihne înşaellah mû bes liyom ale tûl û hertim nihne miqawim e. Ehla û sehla. Em jî spasiya hevala dikin îro ku hûn hatin we ziyareta me kir îro bi rastî cekê xwe nî eskerî derbas bûn cê moral bû ji me re cê kêfxweşiyê bû em bêjin îro ku hûn hatin ev çalakî vir çêkir bi saya va şervana bû keda we bû xwîna we xwêdana we bû serkeftinê ji we dixwazim.